Sedema xirvebûnê ya mamostan li Duhok çi ye? Belêka jî niha em li berdem Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhokê ne ku li vêre hejmareka mamostayan li qezayên dewrûberên bajarê Duhokê xirvebûnek encam daye tê dawê daxwazî dikin ku bihêne veguhastin wek ku ew dibêjin ku bo demê çendîn salan e û dîf wan Rênmayên ku bo hatine destnîşankirin ew deme wan derbas kiriye û ta niha jî nehatine veguhastin. Bo pitir ku em daxwazîn wan bizanîn niha ez ê axiftina hin ji wan werbigirim. Belê wekû mamostayek evrûkê hink xirve bûne li berdem Rêveberiya Perwerda Duhokê daxwazî hewe çine ji daxwaziyêt serekî. Belê daxwaziyêt me her ew daxwazî ne ewêt mamostayêt Kurdistan. Rênmayî par em hatîn her nefsî meselê me hebû me diviya em neqil bîn gotî rênmayî ji wezaretê nederketine û pêdivî mamostayan e ev sala wezaretê rênmayî derê xistîn bo Hewlêrê derketîn Silêmaniyê derketîn bes kemtir xemîl Dihokê heye hemî gava heta nûke jî îçtîmaa yê îçtîmaê de ku li ser derxistina rênmayan e em hemî mamostayê perwerdin derekiyên Dihokê hatîne û em li hîviya rênmayan e. Taban em hemî zan Kurdistan kawdanekî gelek nexweş dayê diborîtin. Zorofet me seredana rêveberê perwerdê kir hind gel axiftin wî çi got ewe çi axiftin da hewe. Belê wekî dibêjin yani wek rêzgirtin bo wan mamosta her êk ji wan me tafte ber êkê dî par Midîr terbiyê Seyda Ebid bû rêz û ihtiram bû mamosta Ebidî. Her û gote me li wezaretê em çûne wezaretê wezaretê gotî li dîf midîr terbiyet wan e her çawa bîtin em zan Kurdistan çi kewdan da diborîtin me tehemil wek mamosta me tehemila kirî ji wextê xwe zêdetir jî ev e saleke zêdetir jî em bêjîn me tehemila kirî me tehemila van kewdana kirî êdî bes e wek mamosta me pê çêbûn nîne em zêde tehemilê bikeyn vêca em hez dikeyn çareseriyek bo arêşa me bête dîtin. Spas. Spas eger mamostayekî dî em bideyne axiftin ew parê ku bo rêka hatnûçûnê dihête mezaxtin ku pêştir ev pare dihate mezaxtin di gel peydabûna krîza darê ew pare wekî te hewe a pêştir amaje pêdayî nahête xerickirin. Ev e çend bar giranî ye di gel hindê de ew gîrobûna mûçeyê û kêmbûna mûçeyê mamostayan. Ji bilî ku di qeyrana darayî jî ew parê bo mamostayê dihate xerickirin dibêjin 50,000 dihatina serfkirin mamosta bi 300,000 re çû akrê dan digot. 300,000 îştîraka serê dan her pêdiviya mamostayê tijî nedikir. Nûke jî ew nemaye îcar pêdiviya mamostayê tijî nabîte ve. Li vê rikeyeke em sehkeyînê mamosta dikevîte komeka arîşên gelekên mezin de. Serarayî hindê jî dibînî mamostayê derdorên Bajêrê Duhokê evê ku ser qezayên Akrê, Amêdî, Berda Reş ve dibînî tûşî kewdanê sextê derûnî bûyî. Neşêtin diristayî wana xwe bêjîtin. Eva henê kurdêkirineka geleka mezin a mamostayî kiriye ve. Erê aye li vêrê heger em bihên sehkeynê dê çawa qutabiyekê baş perwerde keyn, dê çawa perwerdeka dirist deyne qutabî. Yanî hikûmet Bes tenê bi dewam pirê ve biçitin. Aye perwerde li kî ve çû? Vêrê komeka Kartê kirinê dikete li ser hindê ku wekû pêwîst perwerde an ku zanist negehîte qutabî. Ekîd, ekîd dê kartêkirineka mezin serketin heger mamosta saet 5 jî spêdê ji xew re bû ve û hat çû dewamê, li dewamê rêka saet û nîva du saeta bi rêkê çû û çû dersê de çawa şêtin diristayî wana xwe gehînîtin. Ekî dê kartêkirineka geleka mezin ser qutabî kete ve. Belê gelek spas. Niha êk mamostayekî din jî li def me ye. Em bizanîn daxwaziyên hewe an ku gazindeyêt hewe di vê xirvebûnê de ji bilî ku veguhastina hewe li dervey bajarî bû nava bajarê Dihukê de ji bilî wê we daxwaziyeka dî vê heye ev rûke bigeyîne Rêveberiya Perwerda Giştî ya Dihukê. Belê daxwaziya me ew e ku ev mamoz tu seke qutabiyê zankoya pizarahan di salê de texeric bin. Ev hezaran gece dimîne kolana. Mixabin yanî ku ev gencê me çite xaric û ew varê ket dete ber çite xaric wê hêza xwe bidete welatekê dî bila wê hêzê bidete welatê me. Boçî teîn nakin? Yanî ku dibêjin qeyrana darayê em zanîn qeyrane. Mamosta hebûyne hevalê hewe ku ji egerê bê mûçeyê an ku van nexweşiyên hewe behs kirîn van meynetên ku tê de dijîn çûbine derveyî welatî hin kesek pê dihesin ku hevalê we. Tekîd tekîd yê hen yanî ku îcaze bidûn ratib tenê tu welgirtîn û yê çûn hindeket heyn. Hema teîn nekirîne yê çûn yanî ku ji vî welatî têr bûn yê çûn mixabin e yanî ku gencê me ev hikûmet hinda mesrefî lê dike çendî sal heta ev gence texeric kirî şinîka wî gencî ne ne teîn ket nerekekê bû bînît ku ev bi xwe karekî biket ev ke jiyanekî bi xwe peyda ket ev gence berê xwe darê ket xelet çita xaric wê wê hêza xwe beta welatekî dî mixabin e bila vî gencî teîn ken ev çite şîna wî yê ji derve yê ji derve bête daxilî Ez êk ji wan me xêzana min ev e şeş sal temam kirin çû sala heftê de hêşta li xaricî ya li çirey. Yanî ku mixabin e ev ev gence xirat nevire ev mamoste xirat nevire xirş wan corane ku xizmeta wan a temam bûy. Em zanîn qeyran e, em qeyranê pêşçav weldigirîn, me tehemil kir, bes bila ew jî harîkariya me bikin.